Li bajarê Amêdê bi karanîna ava ve xwarinê hilin ciyan heyvek hat qedexekirin. Şaradariya bajarê mezin ji bo ku di nava xelkê de hişmendiya bi karanîna ava ve xwarinê pêk were hin tewdîr send. Ji wan tevdîran yek jî bi ava ve xwarinê şuştina berdikanan, avdaniya bexçeyan, li hin kargehan bi karanîna av û ciyên şuştina trênbelan qedexe hat ragandin. Sedema vê yekê jî rayadar radigihînin ku bi germbûna hewayê xerçkirina avê zêde bûye. Ev jî wê bandora xwe bi neyînê li depoyan bike. Germayı insan mecbur bir 45 derece. Wan çaxa mecbur meriv fazla avê dişxurîne. Em wî jî zanin. Yani şu bu miktara avê şixulandina wî zêde dibe. Lê bi şixulandinê bi ava şixulandinê vî ava me kêm nave. Em avayı çawa dikin, em balkonê avê ve dikin, balkonê bi wî avê dişon û bi wî avê em xwe hînik dikin. Derû dora xwe cadeyê xwe qaldırımê xwe em bi wî avê paqij dikin dişon. Yani vîya yanlış e. Ava me zelal e, ava me paqij e, ava me ê xwarinê ye. Çaxê em mustûxa xwe vedikin ava xwarinê tê li bajarê dinêrî wisa nîne li derve ava xwarinê distînin. Nava sî belediye da jî en erzan avê em didin. Xwediyê dikan û karker jî dibêjin divê welatî ne tenê li ciyên kar li malên xwe jî pabendî tevdîran bibin û av zêde bikarneyînin. Qasekî li vir av dixwe, îsan çe tuwalet da pir av dixwe. Yani ewqa yixama heye diye tişkînine ewqa mala ye. Aras ra kesintî bibe da tasarruflî bibe. İnsan hiç olmasa derve falan rasulamış nekin insana. Boş baxçe av dedin. İnsan avê vekirî bêle zaten av namîne. İnsan tasarruflî kullanmış bike çima av xilas bibe. Berpirsên şaradariye bangawazî li welatiyan dikin ku bila avê bela sebeb îsraf nekin. Heman demî de di derbarê kesên ku pabendî tevdîran nekin jî dan zanîn ku wê bêne ceza kirin. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.